Portekî hişyar, zindî û zîrek bû. Nivîsa Felekedîn Kakeyî bi hestiyarî û jankeşan bû. Ez şên bêjim Felekedîn Kakeyî pîrmendekê gelekî mezin bû. Ji jîngê hezav hez dikir. Çi karekî min hebûye dihat ji min re çareser dikir. Weke pêşmergeyekî dijiya. Pir Kurdistanî difikirî. Kesayetiyeke wî ya rahet û û bi rastî pir girîng bû. Ev huner li ba her kesî tune ye. Behsa jiyana xwe dikir, her tim dinivîsand, bi me re rûne dinişt, lê bi berdewamî mijûlî nivîsê xwe bû. Herî kêm her şeş meha carekê bû. Dibe ku hin caran bihata lêgava ez sibahan ji xew radibûm, ew ji mal çûbû jî. Me gelek pêlav li ber derî rêz kirin, me digot eger hatin bila bêjin ev der gelek mêr lê hene, neyên hundir. Em jin tenê bûn û em ditirsiyan. Gone hêsane kurekî te nebe. Zarên tên mêrî nebin li welatekî xerîb nola Îranê, tu tevî pênc keçan bimînî û zilamê te jî pêşmerge be. Ew demên ku ew dûr diket nexweşiya min dest pê dikir. Doktorek hebû ku pir jê hatî bû. Digot qey dîsa bavê we jê dûr ketiye. Bi lestê digihîşt ku di aliyê derûnî de têkiliyeke min ya ruhî bi bavê min re heye. Mamê min bi Farsî dinivîsandin. Nimreyên min yên dibistanê hemû bi Farsî jê re dinivîsandin. Ew nameyên ku digihîştin destê wî li eniya şer bû. Hemû name di berîka xwe de hildigirtin. Kekê Felekedîn pir nêzîkî Kek İdrîs bû. Kekê İdrîs hesabekî pir mezin ji Kekê Felekedîn re digirt û rêzeke wî ya pir taybet jê re hebû. İdrîs pir ji wî hez dikir, bêhtirî ku Kekê Felekedîn jî ji wî hez dikir. Di cihê xwe de jî bû, ji ber ku divê tevger bi mirovên wiha re bi vî rengî bêkirin. Pir baweriya wan pê dihat. Bi temamî pê bawer bûn. Di wê baweriyê de bûn ku ew Kurdekî pak û dilsoz e. Xebat û têkoşîna wî ne ji bo armancên taybet e. Mirovekî pir nêzîkî malbata me bû. Mirovekî pir ji kesayetiya bavê min nêzik bû. Destpêka hevnasîna me wê çaxê bû. Piştî têkçûna sala 1975 bû. Kekê Felekedîn rehma Xwedê lê be, her ji sibehê ve û heta derengî şevê bi bavê min re rûdinişt, bi armanca birêvebirin û bi rêxistina karûbarên şoreşê û bersiva raportan didan. Wê demê rewşa Îranê bi awayekî bû ku mecala wan nebû bi rengekî eşkerê karûbaran birêve bibin. Di warê sofîgerî û warê erfanî de di navbera Kekê Edrîs û bavê min de gelek tişt dihatin bi hev guharandin. Ez wî çaxî zarok bûm, lê dîsa jî min zanibû ku tiştekî wiha heye. Mîna di destebirakên ruhî bûn bi hev re. Sala 1979 Kongreya Nihaniya Partiya Demokrata Kurdistanê li navçeya mergewerê li Rojhilatê Kurdistanê hat heldarxistin. Felekedîn bû endamê polîtbûraya PDK û berpirsê ragihandinê. Kongre hate girêdan û PDK dest bi kar kir û Îranê piştevaniya me kir û dest bi alîkariya me kir. Rojnameya xebat derdiket, çend hejmar jê derketin. Dengê Kurdistan derket û her wiha gelek belavokên din jî dihatin çapkirin û dihatin belavkirin. Bi rastî medyaya PDK geşbûneke pir mezin pêkanî. Di nav şoreşê de du dezgehên sereke hebûn. Yek ji wan pêşmergeyatî û ya din jî medya û ragihandin bû ku bi taybetî di wê heyamê de bi roleke pir mezin radibûn. Dengê Kurdistana Iraqê dest bi weşana xwe kir li Mergewerê, li gundê Şeqlawayê. Dengî Kurdistan Pêşmergê qehremanên Partî û Barzanî, parêzivanê milletê û axa welatê. Ji bilî ku ew berpirsê ragihandinê bû, lêbelê her wî bi xwe hemû karên edîtoriyê jî dikirin. Ewaya stûna ragiyandina Partiya Demokratîk Kurdistan bû. Tew wî bi xwe hûrbînî û sererastkirin dikir û bo çap û derhênanê jî wî bi xwe hemû babet di bin çav re derbas dikir. Ango bi ser de diçû û giringiyeke mezin dida wan babetan. Heqê wî xeberî daye. Eger pêşmerget qehreman çelengeka geleka mezin kir be û destkeftiyet mezin dest ve înabana, Kakfelekî pirangekî ew xeber dat rêşt, me tesewwur dikir em ê di gel vî pêşmergê yê sengerê berxwedanê da. Pêşî em pir bêzar dikirin. Lêbelê dengê Kurdistan çavkaniya nûçeyan ya her kesekî li derve û li hundurê Kurdistanê bû.
کاکفلکی تعلیق نویسی برای رونیشتی سردازگاه تشویشه لگر باتک بگین دقیقه یک بوده و دقیقه یکیش بومن خەلکێ ji tin û çeyekê bawer nedkir heta di dengê Kurdistanê de nehate belavkirin. دەنجێ کوردستانی عێراقە جۆگرە بەڕێزەکان فەرمونون لەگەڵ هەواڵەکانی ئەمڕۆمان یەکێک لە مەفرەزەی پێشمەرگە قارەمانەکانمان لە بەچکە شێرانی کوردستان بۆ 5 heta 6 rojan çû deverekê nelwir bû. Kekê doktor roj li ser zik dirêj bibû û dinivîsand. Hema ku çavê wî bi min ket got Xwedê qewetê bide felekkedîn kakeyê. Got em 5 kesin pêre nagîjin ka em çawa binivîsin. Ez dikarim bêjim kar bêyî wî pir tehl û dijwar dibûn. Kekê felekkedîn ku destê xwe bavê ta pênûsê êdî rawestana wî nebû. Li nav nivîskarên Ereb de jî guhê min lê bûye ku digotin felek mezintirîn nivîskarê zimanê Erebiyê jî. Ewên ku ji girtina fotoyan hez dikirin, kekê felekkedîn û Doktor Salih Cuma bûn. سورج دگرتن وەکێ بەلگێ زەمان و مش فەلەک ژدانێ ji ber vê derê film kêm bûn felek pir digertin suret. Çantayekî wî hebû xwarin nedixist navê lê kameraya xwe dixistê. Hema biçûya devereke bede û wêneyekî lê digirt. Eger suretî temaşe bike ê digire tu zanî ki mirovekî zanyar naskar nivî girtine suretî wî pir suretê ciwan bûn. Aşiqê çiya û newal û av û dar û hemû xwezaya Kurdistanê bû. Behs dikir digot divê hemû rojname wênegir û kamera û tiştên baş di wan de hebin. Digot gelek caran wêne ji xeberê girîngtir e. Migo felek ev çi suretî te zor ciwan in. Çawa got doktor ez wextê zar bûm telebe bûm wênegir kamera dida xorta dida min karê min ev bû. Suret digitin herkê kertek dan wan piştê ew dihatine derê ku min him jiyana xwe jî pêgirav dikir û him jî suretê xirî got. Divê rengî de ez fêr bûm. لبیرا متت سال 83 بارگاه دنگ کردستان عراق الدور و لولام بو کاک فلکدینی بابتک نویسی کرسیا صدام یالق بویو برفنمان چید Pir piştrast bû ji wê yekê ku wê Saddam nemîne. Wisa axivê min jî goherê tu dîn bûyî tu çima xast axivê ev çi bûye? Got nivîsandin ji bo min weke filmekî ye. Bi rastî ruhanî bû, yezdanî bû û ji Xwedê nêzik bû û gelek tişt zanibûn. Weke ku îlham da keve ser, bi vî rengî pêşbîniya hin tiştên sosret dikir û rast jî derdiketin. Heta hinek caran bîr û baweriyên wî eger ez bêjim cuda jî bûn. Ji baweriyên hinek hevalên me yên serkirdatiyê. Kekê felek Xwediyê bîr û baweriyên xwe bû. Pir caran bi eşkeriyî baweriya xwe nîşan dida pir bi eşkeriyî. Di civîneke komîteya navendî de lisqeyeka nîl devê xwe da û devê xwe girt. Di wê demê de ez dikarim bêjim ji sedî not ji azadiya raderbirînê di civînan de hebû. Ew ji wî celebî bû ku şanazî bi kok û girêdan û fikr û kultur û klasa xwe dikir. Wî her tim digot divê em kultura xwe biparêzin. Yanî kultura Kurdî ku kultura zerdeştî ye. Dibe ku çend caran kitêba pîroz ya Qur'anê xwendibe û şîrovek kiribe û feydê jî ji wan çavkaniyan kiribe ku têkildarî Qur'anê ne. Her wiha lêkolên li ser kitêbên Tewrat û İncîlê jî kiriye. Yanî kesekî wiha bû ku bi berdewamî lêkolînan dikir. Bîr li wê xala cewherî dikir ka gelo çil xweşa Xwedê diçe û Xweda çi ji me dixwaze û dixwaze em çi bikin û çil gorî Xweda xirab e. Gelek gotinên Buda û felsefeya wî di pratîkê de bikar-danî. Mirovekî bi vî rengî bû, ne kesekî wiha bû ku tenê milkê kakeyîyan bû. Nexêr, ne wiha bû. Ferq û cudakarî nedixist navbera kakeyî û mesîhî û misilmanên şiî û sunnî de. Ev cudakarî li bawî qet nebû. یاری چوار چیوان باور شوجا پاکی و راستی و نیستی Ev yek ji tekstên herî bi navûdengê di kilamên dînê yaresan de ku Sultan İsan gotiye ku dibêje kesê ku yaresan be divê pak be, rast be, camêr be û xwebexşane kar bike.
فلک دخواست وی اولاک کوناره یا کردواری جروشا و شرطی و لجیر طاریه درخینه دروه دا کوی به تمامی به ملت کرد و همو دنیای بده ناسین. پشتی ناکۆکێن دەمدرێژ دنابەر هێزên سیاسیên کوردستانی de sala 1986 nêzîkbûneke ber bi levhatine dest pê kir. Bo vekirina rûpeleke nû li ser riya yekkirina Hizir û hêzên dihondrê bereyekê de. Di bereya Cud û di bereya Kurdistanî de rola wî pir mezin bû. Rola wî jî rola ragihandinê bû. Her tim ewnûnerê PDK di komîteya ragihandinê de bû. Gelek caran dema aloziyek navbera aliyên Kurdî de peyda dibû, wî behsa hevgirtin û yekrêziya partiyan dikir. Kerba wî ji şer ve dibû. Hîletê wî ji şer diçû. Her tim li pêkanîna aştiyê digeriya. Sala 1986 ku pêngava yekrêziya gelê Kurdistanê bû, yekrêziya navbera partiyên siyasî bû. Gotûbêjan dest pê kir bo vekirina rûpeleke nû. Da ku şerên navxweyî deynin aliyekî. Rolekê wî ya bi bandor hebû di nav serkirdatiya PDK de. Dixwast yeneke û PDK bigihîjin encamekê. Cenabê Mam Celal tevî rehmetiyê İdris Barzanî peymanek îmzekirin da ku şerên navxwe dubare nebe. Ji ber ku ziyaneke şer ya herî mezin ser gelê Kurdistanê hebû. خەڵکینە هەواڵینە ئەی نەمدەگوت کوڕانی گەرمیان ڕاناوەستن تا جوودە کەڵە شاخی کوڵە باڵەکانیان لە چەشنی نیشانەی سەرکەوتن لەسەر قەڵاتی کەرکووک نەچەقێنن. Sala 1991 di serhildaneke rûmetdar de tamamiya bajar û bajarokên Kurdistanê hatin rizgarkirin û bo careyeke min di dîroka Kurdan de û di hilbijartineke azad ya seranserî de di sala 1992 de Parlamentoya Kurdistanê hate damezrandin û hewlêr jî bû paytext. Ew berî me vegeriya Kurdistanê. Li bajarokê Pîrmamê xaniyekî ji me re amade kiribûn da ku gava em vegeriyan em herin wî xanî. Her ku em vegeriyan û em gihîştin berderiyê malê, bavê min ez hembêz kirim û ez birim lê min nedizanî ku ew min bi ku ve dibe. Wî ez birim ser xanî û got ji xwe re li van deşt û newalan binêre û got tu dizanî ku ev der ku dere ya rast min nedizanî û bi dengekî bilind got ev der Kurdistan e. Vêga jî ew peyva Kurdistanê her diguhê min demaye. Min tim mirovek nedîtiye ku peyva Kurdistan bi vî rengî ji devê wî derkeve. Gava got Kurdistan nizanim çawa got. Gava got pêşmerge nizanim çawa got. Hesteke xerîb bû. Ji ber ku bi çav û bi dev nîşan dida ez mit û mat kiribûm. Wiha bi serbilindî weke bêje ku zav westiya bû ji bo Kurdistanê. Çimkî li ser çiyan ew qonax derbas kir. Yani bawer nedikir ku rojek bê li ser çiyan mala xwe ava bike û bêje mala min li Kurdistanê ye û jêra Kurdistanê hilbijêre. Gava digot peyva Kurdistan. Vêga jî ku ez lê difikirim bi rastî mirovekî weke wî ji welatê xwe re ji axa xwe re dilsoz hê zanim ku Kurdistan çi ye. û aram hebû. Mirovekî pir sade bû. Pêwîstiya Kurdan bûyî hebû. Me ew dereng nasî. Heta niha jî Kurdan ji Felekedîn fehm nekiriye. Felekedîn bi xeser dan. Pêkerek jî jê re nehat saskirin. Zav dilovan bû. Devera germiyanê û deşta rût û beyariya kakayiyan di navîna sed sala bîstan de hezirvanekî mezin û diyarî bo Kurdistanê lê peyda bû. Seyîd Felaketdîn Seyid Sabûr Kakayî ew kesê yarsan ku sala 1943 li gundê Elbûgeseyê girêdayê bajarokê Hewîcê di malbateke Seyîdan ya Kakayî de ji dayîk bû. Di yekemîn heftiya temenê wî de gundê wan rastî erdhejekê tê ku gundê wan wêran û serobinî hev dike. Ew jî bi neçarî gund li şûn xwe dihêlin û li gundê
تۆبزاوەیە بەدحەون. ji ber ku bavê wî mirovekî ketkar û desteng bû û ji ber rewşa nebûniyê wî bar kir bo cihên din beriya ku hera dibistanê. Piştî ku koç kirin bo gundê Elîzera çend salan li wir man. Piştre di sala 1952 de koç kirin bo navçeya Kifrî û li gundekî ve hewiyan bi navê gundê Zengebek. Çêlekên gund dibirin, her malek du sê çêlekên wê hebûn. Wî jî gavanî ji wan re dikir bo xerciya malê. Diçû serdana malên gund dikir û her malekê nanek jê re danî. Her wiha malên ku şîr berhem danîn, pişka wî jî ji şîr didanê. Di sala 1954 de vegeriyan bo gundê Topzawayê. Bandora dapîra Felekettin li ser wî hebû. Dapîra wî ew bo awayekî xwedî kir ku her tim pişta xwe bixwe girê bide. Lewma jê re digot Felekettin kurê min, pêwîst e tu wiha tevbigerî da tu bikarî bi derziyekê bîrekê bikolî. Bavê wî mirovekî pir hezkirî bû di nav kakeyiyan de. Her kakeyiyekî serdana wî bikira, destê wî maç dikir. Bi berdewamî mijûlî dîndarî û xwendinê bû. Wek mela dibistanek ji xwe re dirist kiribû. Beriya ku here dibistanê jaliyê bavê xwe ve fêrî xwendin û nivîsandina alfabeyê dibe. û di matematîkê de jî şarezayiyeke baş peyda dike. Ew fêrî herfên alfabeyê kiribû li ser modela kevin. Her wiha ew fêrî hejmar û jêkêmkirin û lêzêdekirinê kiribû ji ber ku mirovekê nestêlê bû. Zû fêr dibû. Sala 1954 heta sala 1955 bavê wî Seyda Sabûr wî dibe dibistana Topzawayê û wî dixe ber xwendinê de. Em di pola yekemîn de bûn gava em pê hesiyan bavê wî Seyd Felekedîn ew bi xwe re anî. û got ev kurê min e û navê wî Felekedîn e. Piştre got min ew li malê fêrî dersan kiriye. Wî ezmûn bikin û bibînin hûnê wî di kîjan polê de werbigirin. Wê çaxê li wir mamosteyan ew ezmûn kirin û biryar dan ku wî di pola çaraniya seretayî de qebûl bikin. Heta wê gavê qet nehatiye dîtin ku kesek rasterast di pola çaran de bê wergirtin. Her ji zaroktiyê ve zîrekî û hişyarî û jêhatîbûn têde dihatin dîtin. Wê sala ku di pola çaraniya seretayî de hat danîn, wek kesê yekemîn derket. Heta wê dema ku polên 5 û 6 ezmûn dikirin, meş paceyan li wan temaşe dikir. Her tim nimreyên wî not û neh û sad bûn. Di 4 û 5 seretayî de beriya 10 heta 12 rojan bawernameya yekemîn dan wî. Ji ber ku di 5 û 6 seretayî de wekê kesê yekemîn derket. Piştre vegeriya mala xwe. Her roj serê sibehê zû pirtûkek bi xwe re dibir û li dûrî gund rûdinişt û dest bi xwendinê dikir. Piştre careke din esir radihişt pirtûka xwe û dest bi xwendinê dikir heta roj diçû ava. Di zaroktiyê de kerba kekê Felekedîn ji derebegan vedibû. Piraniya wan pirtûkên ku dixwendin, piraniya wan sosyalîst bûn. Min jê re got kekê Felekedîn li dibistanê şte nehatiye xwestin ku tu pirtûkên bi vî rengî bixwînî. Çi sûda van pirtûkan heye ku tu wan dixwînî? Ji min re behs kir ku çawa ew pirtûk mirov rewşenbîr dikin. Çawa mirov diguherin. Çawa mirov fêrî axaftinê dikin. Gotinên wî bandoreke pir mezin li ser min kirin. Li dema rojên xwe yên bi hinvedanê de diçû alîkariya bavê xwe dikir. Bi jêkirina sêv û pirteqalan radibû. û piştre ew di sindoqan de bicih dikirin û li pişt pisqilêtê xwe dikirin û dibirin ba bavê xwe. Gava ku dihate gundê Mel Ereb Kurî, her tim me dît du yan sê pirtûk li pişt pisqilêtê wî pê re bûn. Ji xwe re dihate bin sibêrekê rûdinişt û wan kitêbên xwe vedikir ji xwe re dixwend. Bi pisqilêtê xwe dihat ba me û dasek ji me re werdigirt û bi dirêjayî rojê bi me re dest bi paleyiyê dikir. Xwendina xwe berdewam kir û pola şeşan xelas kir. Di sala 1956 heta sala 1957 berê xwe dide bajarê Kerkûkê da ku xwendina xwe ya navendî û amedeyî berdewam bike.
ام البشê navxweyî yê taybet bi xwendekarên derdora Kerkûkê li bahev diman. Kekê Felekedîn diçû bo navenda Xerbiyê û wê çaxê pirtûkên Selamê Musa û Taha Hüseyn û Abbas Mehmûd Eqad di destê wî de bûn ku dixwend. Piraniya caran bi zimanê Erebî pirtûk dixwendin û bi zimanê Kurdî jî pirtûk dixwendin. Lê yên Kurdî wê de mêkên bûn. Di dersên xwe de jî her yekem bû. Wê dema ku li Kerkûkê dixwend rewşa malbata wî nebaş bû. Lewra jî bi şev dixwend û bi roj jî kar dikir. Rêzepirtûkên Hilmî Murad hebûn. Ji ber ku perê me nebû, me pirtûka dikirî û bi hev re diguherand. Wî yên min jî yên wî dixwendin. Min kar bû her carê di pirtûkan bikiriya. Kesek bi navê Ebdilqadir bo yekem car nexşeya Kurdistana mezin nîşanî Felekeddîn dide. Ew jî bi dîtina wê nexşeyê matmayî dibe. Got were ez ê nexşeyekê çêbikim bibîne nexşeya ku derê ye. Te qasî di coğrafyayê de zîrekî. Nexşe çêkir. Lê min nizanbû nexşeya çi welatekî ye. Ez fikirîm lê min nizanibû. Piştre ez çûm û min li etlasekê temaşe kir. Lê min nexşe tê de nedît. Piştre mamosteyek hate holê. Ew ditirsiya ku were û bibîne bê çi ye. Min nizanibû ew nexşeya ku çêkiribû çi ye. Piştre min got ev çi ye. Wî got ev Kurdistana mezin e. Deftereke piçûk anî. Li ser defterê ji min re zelal kir. û ji min re got son bixwe ku tê ji bo Kurdistana mezin xebatê bikî. Ev yek dibe xaleke veguherînê di jiyana wî de. Piştre peywendiyê bi yekîtiya xwendekarên Kurdistanê re dike û dûre dibe endamê yekîtiya ciwanên demokrat yên Kurdistanê. Wî ew hemû cotkarên hejar dîtibûn ku dibin zulmê de bûn. Hemû erd û zevî serb derebek û axayan bûn. Axayan erd dan cotkaran, lêbelê her dema ku axa bixwesta cotkar ji erd diqewitand û erd jê distand. Lewma vê yekê bandor li ser bîr û baweriyên Kekê Felekeddîn kiribû. Dema Felek li dibistana amadeyî bû bo dema heşt mehan li fermangeha çaksaziya çandiniyê kar kir. Lê ji ber bîr û baweriyên wên çepkir şikar hat avêtin û perên wên sê mehan nedanê. Di sala 1958 de şoreşa Ebdülkerîm Qasim desilatê zeft kir. Di nav kakeyiyan de ew çend kesên din komünîst bûn. Ew berpirsê rêxistinan bû. Peywendiyên navxweyî di navbera me û Kerkûkê de li navçeya kakeyiyan hebûn. Wê demê alîkarî kom dikirin li gundan û hemû ji pêşmergeyan re dişandin. Xwe wek dostê hejar û cotkar û karkeran didît. Sala 1962 yekemîn çîrok bi navê Law nivîsand û di demeke Kurd de ev çîrok di rojnameya jinê de hat weşandin. Ev yek bû motîfek bo berdewamkirina nivîsandinê. Dema ku komünîst şikesin di sala 1963 de heta radeyekê aram bû. Bavê wî serdana mala me kir. Wî berdewamî serdana me dikir û got spas ji Xwedê re Felekeddîn ji eskeriyê rizgar bûye. Sala 1964 piştî xilaskirina qonaxa Amedeyî li koleja ragihandinê ya zanîngeha Bexdayê hate wergirtin. Lê ji ber rewşa ramyarî nikarbû bêhtir bixwîne. Lewma jî biriya biraderekî xwe karbû dersên ragihandinê bi dest bixe û asta xwe bi vî hawî ber bi pêş ve bibe. Felekeddîn Kakayî di ahengeke bedew û şahiyeke çend rojî de jiyana hevjîniyê li gel xanim Wesfiye Xanê re pêkanî. Wê dema ku behsiyan derbeya leşkerî li dar xistin, rojnameya wê grupê ya Sewreya Erebî hebû. Di wê rojnameyê de Kekê Felekeddîn çend gotar li ser çaksaziya çandîniyê û feodalîzmê nivîsandin. Sala 1963 nivîsandina bi zimanê Kurdî hata qedexekirin. Lewma gotarên xwe bi zimanê Erebî de nivîsandin. û yekemîn gotara wî li jêr navê Lawaziya Gundewar astengiyeke herî mezin li ser riya çaksaziya çandiniyê di rojnameya El Sewriya Erebî de hate belavkirin û vê gotarê pirsgirêkeke mezin ji Felekeddîn re peyda kir û ji alî derebegan ve mîna komünîstê cudaxwaz hate wasif kirin. Piştre peywendî bi wê grupê re danî ku di desilatê de bû. Wan jî ew di kompanyaya berhemên petrolê de dan xebitandin. Hemûyan dest bi dijatîkirina wî kir û gef lê xwarin ku ew ciyawaz e. Li ser çi li ser Kurdayetiyê petrol ji Kurdan re nediçû, wî jî bi qaçaxî petrol dişand û wextê bihata girtin piştre pirsyara Ebû Pirşeng kiribûn.
وان جی گوتبوو نەخێر ئەم نزانن لێوی بخوا دەنگێ وان کردبوو کو مەبەستاوان ژێ ئەزم فەرمانە گرتنا وی دەرکەتبوو ئەگەر ئەو بگرتانە دێ بدار بە بکرانە هێزێن ئەولێهی و دەستگەهێن سیخوریە هەرتم لە دوومە بوون وێ دەمێژ بەر وێ ڕەوشێ خوەلمالێن خزم و دۆستێن خۆڤێت شارت گومان جێ دەهاتکردن کو ئەv مرۆڤ درێخستنان دەکار دکە لەو مەهاتە گرتن پشتی گرتنا وی ئەو دادگەهکردن و هاتە مەحکومکردن پارێزر و دادوەر دگوتن گونە هێوێژنێ چیەک و هەفسەرێ وێ بڤی ڕەنگی تەفگەر پێڕەتێکردن جارە پێشی ئەو کەرکووکێ گرتن و پشتڕە ئەو شاندن هێلا مووسڵێ وەک مینا گاوا ئەو برن هێلا مووسڵێ پێشمەرگەیان گوت ئەمێ ڕێلوان بگرن و وی بڕەڤینن ئەم تەوی باوێ وی بپەی ویڤێ چوون و مە هەموو هەولدانێن خۆ بکار ئانین گاواک و ئەس بووم وێزیر ڕەحمەتیە سەید سابر یێ باوێک کەکێ فەلەکەدین سەردانا من کرد و گوت فەلەکەدین هاتیە گرتن me kar dikir û bi pareyên kar me xwarin ji siyasetmedaran re çêt kir. Çend Kurd li hundur bûn, min xwarin ji wan re çêt kir. Min bi wî rengî dikir û hêzên ewlekariyê û sîxuran digirtin ser me digotin tu ji bo zindanê hatî ve xwendin. Zindana Ebu Gherîb ku li Bexdayê ye. Lê qet dev ji nivîsandinê bernedida. Li zindanê jî gotar dinivîsandin. Tiştekî ku bixwe hest û ehsas pê nekir ba ew nedilivand û li serê nedinivîsand. Li zindana Ebu Gherîb tevî nexweşî û karên giran li wê derê bû bo berpirsê girtîgehê û ev jî derfeteke baş bû ku ji xwendinê nê veqetandin û komkirina zanyariyên xwe her berdewam bike. Peymana Abdulhamed Bezaz bû. 29 Hezîrana sala 1966an. Yek ji bendên wê peymanê ew bû ku rêl ber PDK bêvekirin da ku bikare rojnameyekê biweşîne. Di wê demê de PDK rojnameya te axî derdixist. Wîstûnek bi navê Helaciyat dinivîsand. Lêbelê çawa ji nava girtîgehê gotar digihandin rojnameya te axî. Babet dinivîsandin û radestî me dikir me jî ew babet digihandin rojnamê. Biriya keça xwe pir şeng ku wê çaxê pir piçûk bû, di dema serdana bavê xwe de her tim bûkeke lastîkî pêre bû. Îja felaketîn kakeyî jî ew gotarên ku dinivîsandin dixistin nava wê bûka lastîkî de. Bi halekî me ew babet ji girtîgehê derdixistin pir pir giran bû. Jiyana me pir dijwar bû. Dayika pirşengê ew gotar digihandin destê me û me jî ew di rojnameya te axî de belav dikirin. Carekê gava nameyekê da destê min, çavê endamên ewlekariyê jî lê ket. Lewma min rabû name daqurtand. Xelkê jî dixwast nas bikin bê ev kî ku bi navê Ebu Pirşeng gotaran dinivîse. Ebu Pirşeng bi Kurdî ye, lê belê gotarên wî bi erebî ne. Min lê pirsî gotin ew Kurdekî kakeyî ye. Dengvedaneke gotarên wî ya pir mezin hebû. Di nav ciwanan û civaka Iraqê û hemû rêxistin û rêbazên wê çaxeyên Iraqê de. Beriya her tiştî min sergotar dixwendin û rasterast diçûme ser helaciyatên wî. Min bi rêya nivîsên wî ew bêhtir nas kir û di heman demê de min pir dixwest ku ez nêzik ve wî bibînim wî nas bikim. Ne me tenê, lê belê hejmareke zêde ya kesên Ereb jî pirsiyar dikirin ka ev mirov kî ye? Xelata rojnamê mehê 25,000 dînar didan me. Weke nivîskarekî hewl dida bo başkirina debara jiyana xwe binivîse. Hewl dida debara jiyana me jî baş bike. Şehîd Dara Tevfîq û Seyda Salih Yusufî binivîs û dilsoziya Felaketdîn pir matmayî dibin. Di girtîgehê de ma, heta wê dema ku gotûbêjên Kurd û Baesiyan derketin holê. Kekê Salih Yusufî li Bexdayê bû û ew berpirsê liqa pêncan bû. Rehma Xwedê lê be, Salih Yusufî karibû wî azad bike. Wallahî zaf xweş bû. Ew birin gundê tozbawayê û dest bi dîlanê kirin. Da hol û zirne lêdan. Di rojnameya te axî de dest bi kar kir.
Piştre jêpê de her roj min gotar ji rojnameyê re dinivîsandin weke nivîskar û peyamnêrekî. Wê çaxê ez li Kerkûkê bûm. Bi awayekî fermî ez di desteya nivîskaran de binav kirim. Min bi berdewamî dinivîsand û min goşeyek Saleh Yusufî re durust kir. Gava min serdana wî kir têbîniyeke wî hebû. Got tu pir bi tundî dinivîsî. Pirskirêk nîne bîr û baweriyên xwe nîşan bide lê bi awayekî nerm. ساڵا 1967 یەکەم ڕۆمانە خۆیان li ژێر navê Karta ya Nasîb belav kir û gihîşte gelek xwendevanan. Romana wî ya Kerta ya Nesîb bi naveroka xwe behsa mirovekî hejar û bêtalihekî civaka me dike. Behsa mirovekî dike ku xewn û xeyala wî ew e ku bigehe hêviyên xwe da ku jiyaneke baş û xweş bijî. Lêbelê qonax bi qonax di her katê jiyanê de hewlê de ku jiyaneke baş bijî. Xelata yekemîn wergirt li ser asta hemû welatên Erebî. Sala 1973 daxwazê jê dikin wek rêveberê nivîsandinê dest bi kar bike û karên xwe berdewam bike. Piştî ku qonaxa duyem ya rojnameya Teaxî ku sala 1907 de dest bi kar kir û piştî peymana 11 Adarê ew yek ji nivîskarên berçav û dilsoziyên wê rojnameyê bû. Hikûmeta Baesê ji sozên xwên li hember Kurdan paş vevekişiya. Lewma ceng di navbera rojnameya Teaxî û rojnameya Elsewrê de derket holê. Ji tara diyar dibe ka çi wê heyamê de diqewime. Kekê Felekedîn her roj bi dokûment hemû tiştî dinivîsandin, wan jî bersiva wî dida. Şerê nivîsandinê di navbera rojnameya Teaxî û Birayetî û Elsewra ango şoreş de hebû. Gotarên Kurdîtiyê yên agirînî dinivîsand. Kekê Felekedîn rêberiya wî karî dikir. Lewma jî ew heta dawiyê lê ma. Bi rastî bergirî dikir. Bi nivîs û peynûsa xwe bi berdewamî bergirî dikir. Ma heta qonaxa dawîn ku tu rê nema da ku şerbê rawestandin di 1974 de. Wê çaxê şoreşê rêxistina emaneta giştî dirist kiribû. Bi wateyekê din di rengê wezaretekê de bû. Kekê Felekedîn de emîndariya giştî û rewşenbirî û ragihandinê de bû. Ew ma, bi rastî kekê Felekedîn û çend kesên din bûn mîna kekê Dara Tofîq, kekê Doktor Kemal Mezher û Mustafa Salih Kerîm ku bi rastî pir bi başî dezgeha radyoyê bi rêvê dibirin. Ji ber ku radyo dengê Kurdistanê bû û navendeke baş ya rewşenbiriyê bû. Piştî ku Iraq û Îranê di sala 1975 de peymana Cezayirê li dijî şoreşa Kurdistanê îmze kirin, hikûmeta Iraqê şer li dijî gelê Kurd ragihand. Lewma jî serokatiya şoreşê biryar da ku berê xwe bidin Îranê û nola penaberan li wir bihêwirin û bi vî rengî jî dengê Kurdistan heta demeke nediyar hate paşxistin. Hat daxwazkirin ku radyo demeke herî zû de bêgirtin. Bi rastî wisa lê hatibû ku roj bi roj vala dibû. Ji ber ku xelkê mesele fehm kiribû. Lêbelê em her li radyoyê li kêleka kekê Felekman. Roja dawî tê bîra min bi strana yaran wesiyetam emin bêmelatan. Bi vê min dawî li karê radyoyê anî. Felekettin Kakayî jî nolab sedan pêşmerge û medyakarên din berê xwe da Îranê û li wê derê vehewiya. Lêbelê ji nivîsandinê nehate veqetandin. Şoreş têk çû. Li Îranê em tev de bûn û em heta çend salan jî cîranê hevdû bûn. Em bi hev re dihesiyan û me serdana hevdû jî dikir. Li wir tevî kekê Felekedîn me her roj hevdû didît û me serdana malên hevdû jî dikir. Jiyana penaberiyê û mabûna li jêr welatekê din gelekî dijwar bû. Li hêlekê têkçûna şoreşa Îlonê û nemana wê hêviya mezin ya peymana mezin, peymana 11 Adarê bû. Jaliyê din ve jî derfeta duberebûn û hilweşandina şoreşê bû.
êdî hingê serkirdeyetiya demkê hate pêkanîn. Şoreş vêket û rola felaketên kakayê diyar bû û berbiçav bû. Bi taybetî jî dwarê ragihandinê de. Kekê felekedîn kakeyî baweriya wî pê nebû ku here derve. Lê baweriya wî pê hebû ku divê bimîne û xizmetê bike. Em çûn jêr peyarê û me hemûwan werîs li stûyê hevdû kir, me biryar da eger em mirin bila em bi hev re bimirin, da ku kes li ser kesî xemê nexwe li xerîbiyê. Her cara ku top davêtin ser wan navçeyan, ez pirraniya caran li wir bûm, ez zarok bûm jî. Dê bîra min ez qet neditirsiyam. Di dema tengasiyê de wê dema ku penaber bûn, Kekê felekedîn nivîskarê taybet yê Kekê İdrîs bû û wî re kar dikir. Dihate cem felaketîn. Felaketîn çi bi kotal xweşa Edrîs diçû. Bi berdewamî li mala me bû. Edrîs mirovekî pir baş bû. Felek jêr rewşê dan xweyanî kirin. Ew mercê gihebûn ku pirsa ku di nav de çi pêwendiya me li gel Îranê, çi pêwendiya me li gel derve, çi li gel hêz û hêzên partiyên din, çi li gel hemberiya muareza Iraqî. Heta ku xelas dibû, ez 6-7 saetan li pêşiya deriyê jêrzemînî li bendawî dimam ku belkî Kekê Edrîs dev ji bavê min berde û ez û bavê xwe bikaribin biaxivin. Şîrovekariyên wî jî şîroveyên baş bûn. Gelek caran eger tiştek biqewmiya, Cenabê Serok û Kekê İdrîs digotin nêrîna Kekê felekedîn çi ye. Mamosta li malê nedima, diçû serê çiyê û berfeke zêde lê dibariya. Em diçûn ji boî petrolê. Tevî vê yekê jî pir sar bû, lê heta em digihîştin dor dihate me petrol nedima. Xwarina me weke hemû pêşmergeyan, xwarineke xirab bû. Nebû ku bi dest nediket. Lê gava ku Kekê felekedîn dihate ser xwarinê, bi awayekî pasnê xwarinê dida da ku kes giliyan jê neke. Tew di dema çêkirina nan de jî Kekê felek beşdarî dikir. Yan radbû nan li ser sêlê pan dikir, yan mijûlî strandina hevîr dibû, yan jî bi çêkirina girikên hevîr da diket. Weke çîroka ji min re bas dikir da ez jê fehm bikim û bi rastî pir girîng bû. Ev huner li ba her kesî tune ye. Basa jiyana xwe dikir, her tim dinivîsand, bi me re rûne dinişt, lê bi berdewamî mijûlî nivîsê xwe bû. Destê xwe tevlî zordarî û desilatê qet nedikir. Lê tenê behsa welat û Kurdistanê dikir. Çi hesteke wî hebû gava vegeriya ser axa xwe, vegeriya ser axa welatê xwe. Di radyoya dengê Kurdistanê de hawar dikir. Ev derdengê Kurdistana Iraqê ye. Ev derdengê Kurdistana Iraqê ye. Ev dibarekirin ne ji xwe ber bû. Bêguman bi min xweş bû ku tiştekî dîrokî be bo wî, çimkî têkoşîn daye. Hem xweşiyek tê de heye û hem ew yeka ku ji çêj û ked û westanên te pêk tê. Te zehmetî dîtiye til derveyî welêt bûyî û bavê te niha bûye endamê parlemanê. Ew rûmeta me hebû ku em her du bi hev re endamên parlamentoyê bûn. Xwiyên wî Kurdanê bûn. Wê çaxê behsa Kurdistanê dikir ku wê heyamê duruşmeke wiha jî nebû. Me hest pê kir ku piştîvan hemû ked û westandinê dahatûyek pêk tê ku ew jî rizgariya Kurdistanê bû. Tim hewl dida ku xelq hemû bîr û baweriyên xwe nîşan bidin. Astengî û benda bîr û rayekê nebe ku teng be. Azad be bi azadî bîr bike û bi azadî biaxive. Ew qasî besît bû, te hest nedikir ku tu keçayekî endam parlemanekî. Qewanînên giana berlemana medanî em tev de pêser bilindin. Yek ji destekî wî bala hebû tê de. Sala 1996 wek wezîrê rewşenbîriyê dest bi kar kir. Ji bo me girîngiyeke din jî ya wî hebû. Ew girîngî jî ew e ku kultura rewşenbîriya Kurdî bikeve destê mirovekî ku ew jî bavê min be. Ked û têkoşîna bavê min vala neçû. Bavê min alîkar bû di gelek destkeftiyên îro yên gelê Kurd de. Ew wezîrê rewşenbîrî bû û ez jî birîkarê wî bûm. Gelek caran dema ez diçûm me bawî bo xatirxwestinê, min di nêrî wî nû dest bi nivîsandinê kiriye û nanê hişk tevlî çayê dikir û dixwar. Yek ji pirsgirêkên Kekê felekedîn ew bû ku di nav mal û zarokên xwe de ew bi tiha wî pabendî malê dinyayê nebû.
دبه ku hevreyên felek xwediyên gelek tiştan bin. Bi baweriya min mebesta wî dilsozî û dilpakî û xema wî ya herî mezin ew bû ku babeteke binivîse û heta jê bê xizmeta Kurdistanê û gel û hikûmeta wê bike. Em li ser damezirandina televizyonekê axivîn ku girêdayî Wezareta Rewşenbîrî be û navê wê televizyona herêm be. Kekê Felekedîn bi rastî gelekî piştevaniya wê ezmûnê kir. Ew bi xwe rojane li tihêla me bû. Girîngdayên bi Kurdên Bakur yên Rojhilat û ê Rojava. Me bi hevra serdana Şamê kir. Pêwendiyeke wî ya pir baş bi cewahîrî re hebû. rolekê wî ya berçav hebû li Wezareta Rewşenbîrî. Her tim bi hebûnekekê Felekedîn li Wezaretê hest bi rengekî hunera hizrî dihat kirin û wî giringiyeke pir mezin dida hemû coreyên hunerî û rewşenbîrî û rêzeke taybet jî li jinan digirt û ew teşwîqî pêşveçûnê dikirin. Wî digot erê qalib heye rast e. Lê wî giringî dida bi ruhê mirov. Giringî dida şiyan û hizra mirov bixwe. Armanca wî ew bû ku wê hizrê belav bike nava civakê de ku jin weke însan û mirov tevger pêrebê kirin. Digot heta jin rizgar nebe, civaka Kurdî û Kurd û Kurdistan jî rizgar nabin. Bi serbilindî wî dema didît ku em kar û çalakiyan dikin jê re bes bû. Te wisa bawer dikir ku ev keş hevalê wî ne. Sala 2003 Iraq ji jêr zor û zordariya Baesiyan hat rizgar kirin û li gel vê kêş û hewayê derfetek wiha peyda bû ku kek Felekedîn Kakayî rêveberiya rojnameya taxî bike li Bexdayê. Ji aliyê serokê herêmê ve hata daxwazkirin ku careke din rojnameya taxî derkeve. Xwînerên wê ji xwînerên hemû rojnameyên Iraqê yên wê çaxê zêdetir bûn. Ji ber ku wî ji kem de li taxî kar kiriye û pispor e û tew nivîskarên Iraqî jî nas dikirin. Roleke wî ye baş hebû ku rojnameya taxî dest bi kar bike. Heke meriv rastiyê bêje nivîsên wî ji bo Kurd û Ereban li Iraqê bi rastî jî baş bûn. Di heman salê de ango di sala 2003 de ji bo cara yekemîn serdana devera Kakayiyan dike û ji bo cara duyem digrî û xwe davêje hem bêze dayîk û bavê xwe. Roja sînemayê gotinawî hebû. Roja Newrozê bûna gotineke wî hebû. Roja jinan jî gotinek pêşkêş dikir. Giringî û hezkirina wî ji bo jinan hebû. Ji min re gul û diyarî dianîn her tim. Digot hema bila dilê te xweş be bes e. Mezintirîn û ciwantirîn hola Kurdistanê li Wezareta Rewşenbîrî bû. Wî bixwe jî pêşniyar kir ku divê navê vê holê bibe hola pêşewa. Zav rêza wê yekê digirt ku pêwîst e her miletek mafê xwe bi dest bixe, bi taybetî jiyên kulturî. Weke nimûne Wezareta Rewşenbîrî belavokeke taybet bi rewşenbîrî û zarokan derdixist. Kovarekê derdixist bi navê Tirkenasî û komeleyek ava kir bi navê Komeleya Kurd û Tirk. û berdewam hewla wê hêndê dida ku em jî pirêka xwe ve hewl bidin peyamê xwe Kurdî bigihîne gelên dîk taybet avansê gelan. Li xweşa wî diçû hunermendan bibîne û bi wan re rûnê dak û karên wan bibîne. Çend caran şanogerî û pêşengehan amade dibû. Çalakiyên bi vî rengî gelekî li xweşa wî diçûn. Bi taybetî kekê Felekedîn pir piştevaniya warê sînemayê dikir û armanca wî durustkirina sînemayan li hemû bajaran û damezrandina dezgeha sînemayê li Herêma Kurdistanê bû. Televizyoneke Kurdî durust bû ku ne deng û rengê ti partî û aliyekî bû. Tenê deng û rengê hikûmeta Herêma Kurdistanê bû ku televizyona Newroz bû. Diviya sûd ji hizirdariya wî bi hata wergirtin bêhtir ji rêveberiya wî. Li destpêka xortaniyê de ji tesewûfê hez dikir. Ew tesewûf roj bi roj nav bawerî û hizir û reftarên kekê Felekedîn de zêde dibû. Arifekî pak û girêdayî dinyaya îrfanê bû.
ئەو ژیانە و باوێ مشخۆرە دابین کردبوو بەهێسانی هەرکەس جێ فام نەدەکرد. موزیک لە باکەکێ من تشتێکی پڕ مەزم بوو. تا بەیانی گوێی لە حتا سبەیە گوداریا موزیک و سازا یارەسانیان دەکرد. نەگرت. هین دەما ئەم لە ڕاژان بوون ئێش و ئازار ژێرە پەیدا دەبوون. ڕەوشاوی نەساغڵم بوو. مەژێرە دگوت بێنە خۆڤەدە هەنێک جاران زەختاوی زێدەت بوو ژبەر ئەرک و کارێن وی. وەڵا هەفتەیە داوی مەرە باوەڕ نەتکرد کوێ بمرێ. پڕ باش بوو. ساڕوودێ ماوی پڕ خۆش بوو. بەریاوێ بە هەفتەیەکێ ئەمژعالیەکێکی مەسوود بە هاتبوون بە خوێندن. دگوت ون هەما هەرتم ژ مرنێ دەترسن. مرن مینا وەردەکێکێ تە هەودی کەت بنێ ئاوێ و دەرکەت هەما و قاس. ڕۆژێکێ بەریاوێ هاتە با من نێزیکی سەعات یەکێ بوو من هەست کرد و کەکێ من لاواز بوویە. سۆزا مە هەبوو ئەستەوی برایە خوا دۆکتۆر محەممەد و مامۆستە فازڵ و برازیە منە بوان ڕەچوو مالاکێکێ فەلەکەدین. گوتوێگا میێوانên من هەنە ئەز وان ڤەڕێکم ئەزێ وەرم جەموێ. دەما میێوان هاتن سەعات 2:30 بوو. کەکێ من تەلەفۆن نەکرد. من دەستی خواوی تەلەفۆنێ و من تەلەفۆنەوی کرد. گوت خەیری میێوان هاتن گۆ ڤاز هاتم. جارێکەدن مگۆ کەکۆ لێ ئێدی بەرسواوی نەبوو. جارێکەدن من تەلەفۆناوی کرد. مدگۆقەی کەکێ منە لێ شفێرێوی هەلدا. گوت کەکێتە لە نەخۆشخانەیە و دبێ برا خەیریە وەرە. گاوا ئەس ژە هەولێرێ گەهیشتم هاڤینگەها سەلاحەدین من هەست بە نەخۆشیەکێت ناوا خۆ دەکرد. من گومان کرد و دەبێت تشتێکی پڕ مەزن قەومی بێ وەکە تشتێکی ڕەحی دنابەرە باو و کەچێدە. سبەهاوێ ئەسپێ ڕاخەویم پڕ باش بوو. تجاری ئەس بووەیەکێ نەهەزریم و یەکەم مرن دناو ماڵباتا من دە عەزیزترین کەس بێ. لەورا بڕاستی جهێکی باوێ من یە تایبەت هەبوو هەرتم دناو مالا خۆدە و دیامە دەبوو. دەماک و نەخۆش دکەت و چاوێن خۆڤەتکردن و ئەم دەدیتم بمەرە دەگەڕنەژی من دگوت وێ جارێژی هەر وەکی جارێن دنە. دەما گوتن باوێتە دخوازەتە ببینە هەستەکە نەخۆش دلێ من گواشت. چمکی من سبەهاوێ ڕۆژێ باوێ خۆدیت بوو. حتا مگۆ نەکن. ئەلکتریکێل دلێ کەکێ من نەدن. من پڕ هاوار کرد ئەس گەلێکی قیژیام نێزیکی وی بووم. من چەند هەناسەیەن گران هلمێتن و هلما خۆبەردا ناوزکیوی. من گوت بەلکی ڕح لێ ڤەگەڕە لێ کەکێ من ڤەنەگەڕیە. لێ دەما ئەس گەیشتم بەردەری و مژدور بە گلۆپێن ئامبولانسێ دیتن ڕاستە من هەست کرد و دنیای دی ڕەشە. فەلەک گاوا مر نەخوادیە تشتێکی بوو ئەو تەنێ خوادیە بیرەوەری و پێینووس و نویساندنێ بوو. هەر کەس نکارەوی کاری بکە. ئەس بێریە ڕۆژێن خەبات و شۆڕەشێ دکم. ئەس بێریە وان دەمان دکم و لەژێر ڕەحما تۆپبارانە ڕەژیمە بەحسێ وان بە هەموو کردنێن خۆ نکاربوون دەنگێ شۆڕەشێ قوت بکن. ئەو پێڕە نەگەیشتن وێ گەنجینەیە تۆمار بکن و بپارێزن. واللهی خۆشە کوی ببیر بینن و هەرتم دبیرا پارتیە دەبێ. کەکێ فەلەکەدین میلیۆن بابەتێن سەرەکەش کوردان ڕە نویساندن و خەبات کرد بە ئارمانجە سەرکەتنا مڵەتێ کورد. گەلۆ نەهێژایە ئەم پەیکەرێکی ژێرە لە هەولێرێ لە پارقا شەهید سامی ئاوا بکن. پەیکەرێن مرۆڤێن مەزن بەریا فەلەک وەک هەلبەستفان و زانایان گەلۆ مرۆڤ ت پەیکەرێکی وان کەسان لە پایتەختا کوردستانێ دبینە. فەلەکەدین ژی یەک ژوان مەزلومانە هەر وەکی یەن بەریا خوێ. ئەس نزانم بێژم برایە من بوو بێژم باوێ من بوو بێژم دایکا من بوو یان بێژم هەڤڕەیەکی منی دڵسۆز یان بێژم هەڤڕەیەک بوو. من هەموو خەمێن دلێ خۆژێرە دگوتن. حتا هاتە ناو خەونا من گوت ئێدی ئەس دناو دلێتە دەمە نابێت بگری. ئەس بێ گوتناوی ڕەحەت بووم و ئەس هاتم سەر هشێ خوێ.
دبک و ئەوێندن بکاربوونا بگرین و هاوار بکن لێمە بخۆ نکاربوو چمکی بویێرێ ناوا من تژی کردبوو vêgajî ez jê re dinivîsînim. Vêgajî gava ku ez lê difikirim bi rastî mirovekî wiha dilsoz bo welatê xwe, bo axa xwe ku bavê min wefat kir ez hêzanim Kurdistan çi ye. Vêga ez jê re dinivîsînim tu qet nemirî, her dem tu dilê me deyî. Vêga ez nameyan jê re ne bi kaxezan, lê bi dilê xwe dinivîsînim. Show